Xwişkên Hestiyar. Anabella moriyeke pir jî hatîbû, lê belê qisûreke wê tenê hebû. Ji xelkê re zêde baş bû. O, Anabel, tu dikarî alîm bikî? Divê ez ciyê dolaba xwe ya cilan biguherînim. Ser çavan wendî, lê belê beriya ku tarî bikeve erdê divê ez li tev li Ê de baş e. Ji devla ku em bipeyivin haydê em zû bikin. Piştî nîv saetê Wendiyê hê jî tam qerar nedabû ku dixwaze dolaba wê ya giran li ku be. Her carê fikrê xwe diguherand. Na, bila piçekî din li milê çepê be. Ay! Min got piçekî. Lê ez dibêjim li vir be wê çêtir be. Ne wisa? Lê belê niha moriya berê xwe dane Moristanê ku ez niha neçim ez ê negihîjim wan. Qey tu yê min di vî halê de bihêlî û herî? Tu zanî ez ji bo karên wiha giran pir zêde nazik im û qeweta min jî têr nake. Oh. Oy. Oh. Oh. Pir baş e. Oh. Min ji te re gotibû ew ê zêde wext nexwe. Divê ez derkevim. Lê hey ku me dolav kişand wir, me nivîn jî bikişanda vî alî wê gelek ciyê vala çêbibîya. Oh. Ay ye. Oy, oy lêviya min nesekine. Ne mimkun e ez wextê xwe de bigihîjim Moristanê. Anabelê baş fam kiribû ku tiştekî pir xerab kiriye û maka moriyan wê serê sibê cezayekê bide wê. Oh, ez ê şev çawa bikim? Ez re bena Xwedê, ez li ku razêm? Wax wax, ez pir li ber ketim. Lê tu çima vegeriyayî vir? Qey te tiştekî xwe ji bîr kir? Na, min ê bigota gelo her ku diçe dinya sar dibe ne wisa? Helbet wê sar bibe, ma zivistan tê? Ah, ez hinekî westiya me. Belê, gerek tu rakevî, serê sibê jî xwarinekî bi vîtamîn Jî bixwî. zanî ku wextê min çênebû ez nan bixwim îro. Tu birçî? Wax wax, tu dizanî Ez tu carê gramek xwarin jî li malê nayêlim. Ger ehaya min ji bejn û bala min hebe. Tu pir bi siûd î. Tu hem kinik î û hem qelaw î. Tu rojekî xwarinê nexwî jî ji xwe ne hewce ye. Ka ez te bibim heta ber derî. Haydê uxur be. Merheba Anabel, tu çawa yî? Kerem bike were hundir. Min xwarineke pir xweş çêkiriye tu yê pir jê hez bikî. Na spas. Ez ne birçî me. Wa ê careke din nexwe. Anabelê nedixwest kesî aciz bike. Ku tu pir dixwaze ez karim çend geza bixwim. Lê haydê em bixwin. Lê belê ku tu aciz nebî. Lê belê ewilî bêhn bike. Mîna ku ji firnikê min restoranan bêje. Ev çi ye? Pasteya bi lîçika kurmikên bin erdê. Ev xwarina min a taybet e. Lîçik pir xweş û teze ye. Oy, gere ez herim niha. Çima? Ma qey tu ji tiştekî aciz bûyî? Min ji bîr kiriye. Min ê min ê tişkê bibirana Moristanê. Lê belê vêga ne wextê qeresiyan e. Mîna zarokekî li ber dikana şekiran, Anabelê bi awirên birçî li Betiyê nihêrt. Anabel, tu vê nîvê şevê li derve çi dikî? Ez qet dereng nemabûm. Pir fedî dikim. Ew ê li ber çavê her kesî ceza bidin min. Ê heke tu neçe wê çi bibe? Ez jî wextekî li kewarê dijiyam û min ji wir qet hez nedikir. Lê rojekê min ew hêz bi xwe re dît ku ji wir veqetim. Tu çi dikarî wisa bikî? Ji Moristanê veqete ji xwe re xaniyek ava bike Anabel. Xebera te ye ez carek din venegerim Moristanê. Were ez ê te hembêz bikim. Em xwişkên hevê ruhî ne. Şev baş tu yê bibînî ku jiyana serbixwe çiqa xweş e. Anabel hingî xerîbê bêdengiyê bû ku bêriya xirrecira nav Moristanê kir. Gotinên Betiyê di serê wê de olan didan. Ha ez ê çawa moriyê din re bêjim? Bi tenê serê xwe? Tu yê bibînî jiyana ser bi xwe çiqas xweş e. Tu yê bibînî jiyana ser bi xwe çiqas. Heke ez serê şeveqê rabim berî ku karvana serê sibê bi rê keve ez ê bikaribim meselê ji makê re bêjim. Divê ez şeveqê zû rabim, divê ez di xew de nemînim. Zêde ranezê, zêde ranezê, zêde ranezê, zêde ranezê. Saet çend e? Ji duwazdehan dibihûre. Çi? Min gotiye bixwaze roja xwe ya ewil a azad ji xwe re têr azê Annabel. Ay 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 ay. Ay. Ah. Ah. Annabel mit û mat ma, ji ber ku tu kesî jê nepirsî ka do li ku bû. Tu tişkî nabêjin, min şermezar dikin. Pir ji min qehiriye. Kî ji te xeyîdiye? Ma ke helbet. Ma yê çima bixeyîdê? Yanî kes pê nehisiyaye. Ma em ê çi behsiyana? Ma ke jî? Ha ha tiştekî tune. He lêviyan bisekinin. Heke hûn rojekê moriyeke bi lez û bez bibînin, xwe ji riya wê bidin alî ku dereng nemîne û bila bi şev nekeve nav meraq û fikaran.